Li Rojavayê Kurdistanê gelek hunermendên payebilind hene û ew bi deng û awazên xwe li kêleka şervanên xwe şer dikin. Werin dîlanê bigirin, dest û milan bidin hev. Werin govendê bigirin, dest û milan bidin hev. Strana azadiyê hûn bixwînin bi roj û şev. Strana azadiyê hûn bixwînin bi roj û şev. Hatî xweş buhare, Newroz ji bêhna yare. Hunermend Ferhad Bekhenadî jî yek ji wan hunermenda ye ku bi dengê xwe êş û azarên gelê xwe tîne ziman. Ji xwe Ferhad Bekhenadî ji gundê Bobanê yê girêdayî bajarê Kobanê ye. Ew ji zaroktî ve dest bi hunera stranbêjiyê kiriye û di nava malbateke hunerî de mezin bûye. Bekhenadî bi piştgiriya kal û bavê xwe dikarî bi kûrahî bikeve nava qada stranbêjiyê û bibe xwedî berhem. Ferhad Bekhenadî hîna 16 salî bû berê xwe daye Başûrê Kurdistanê û li wir dest bi xwendin û naskirina hunerê bi awayekî zanistî kiriye. Sala 1995 an Bekhenadî di nava komeke hunerî de stranan dibêje û tevî wan xelata baştirîn kom di Festîvala Helebçayê de werdigire. Her wiha sala 2004 an ew vedigere Rojavayê Kurdistanê û hunera xwe li ser axa bav û kalan dewam dike. Stranbêj û hunermend Ferhad Bekhenadî gelek helbest, stran û awaz li ser gelê xwe afirandine û cihê xwe di gelek navend û komên hunerî de girtiye. Bekhenadî di dirêjahiya temenê xwe ya hunerî de sê albom tevî hin klîpan tomar kiriye û di nava gel de belav kiriye. Hêjayî gotinê ye ku gotin û awazê hunermend Ferhad Bekhenadî ji aliyê gelek hunermendan ve hatiye ezberkirin û gotin. Tu şêrînî hey welat, biskên te Dicle û Ferat. Tu şêrînî hey welat, biskên te Dicle û Ferat. Her du birhên hîlalî, wek Sîpan û Ararat. Her du birhên hîlalî. Dubare sibeha we bi xêr bê hemî guhdar û temaşevanên me hûn li ku bin hûn li ku li me temaşe bikin. Bi rastî me li dosya xwe guhdar û temaşe kir û me hinek agahiyên giranbiha li ser hunermend Ferhad Bekhenadî nas kir. Bi rastî ew bi xwe stranbêj e, gelek stranan dibêje û gelek stran jî çêkirine û me got jî ku gelek hunermendên Nav da stranê wî jî gotine. Lê ana her du mêvanê me yê hêja ji xwe mêvanê Rojbaşê ne. Em ê bi xêr hatinê bi we bikin û em ê niqaşeke hunerî yan jî em ê rûniştineke hunerî taybet îro bi we re bikin. Mamoste Ferhad Bekenadî sibeha te bi xêr bê, tu bi xêr hatî. Roj baş, sibeha we jî bi xêr bê. Gelek spas mamoste. Înşallah tu baş gihayî, tu zû giha îro ji Dêrikê? Baş bû. Baş bû. Em xweşik hatin, bihar bû. Riya me xweş bû yanî wekî ku mirov diçe seyranekê. Erê wekî dilê te xweş bû mamoste gelek spas careke dî. Her wiha muzîkjenê hêja derhîner mamoste Zekeriya Efrîn ji bajarê Efrîna giranbiha sibeha te bi xêr be mamoste roj baş. Spas dikim roj baş ji bo te Şepal, ji bo bernama roj baş, ji bo hemû ekîbên ku li vir dixebitin û ji bo Rojava TV û ji bo hemû gelê me. Gelek spas mamoste cara yekem mamoste dikeve ser ekranê îro ekran geş e yanî tim pişt tim li pişt ekrana ye nexuya ye lê îro tu te xuya kir mamoste gelek spas careke dî sibeha we bi geşbîn bê her du mamosteyên hêja mamoste em ji cem de dest pê bikin mamoste Ferhad em hinekî behsa te bikin yanî em dixwazin temaşevan te bêtir binasin tu hinekî behsa ew vêriya xwe yê hunerî bikî ji me re. Niha ez vê carê behsî zaroktiya xwe nakim. Hingî min gotiye gelek di bernamca de. Ez yanî ke wekî hunermend min zaroktî de dest hunerê kir. Û ev hunera xwe jî min gav gav pêşketina wê dibe, li ser xebatandina wê dibe. Di zaroktî de hetanî niha min gihande astekî ku ji xwe re. Wekî rengekî min hebe. Yanî wekî mora min di hunera hunera ku ez dibêjim de hebe. Her ez çiqas stranên xwe jî dibêjim û stranên kurdî kevnar jî dibêjim. Lê ez her dixwazim bi rengê xwe va strana bixwînim. Ev jî min Ez gelek geriyam, hema hema li çar parçeyên Kurdistanê geriyam. Min stranbêjên kevnar guhdar kirin, min stranbêjên nûjen guhdar kirin, min rengê herêman guhdar kir. Ev jî di min de wekî ewekî çêbû yanî wekî topeke em bibêjin têr ji hunera kurdî çêbû û ez dixwazim vê jî dema pêşkêş bikim bi rengê xwe pêşkêş bikim ez vê ji ser xwe dibêjim. Gelek spas mamoste rengê te ji xwe rengê te cuda ye yanî di stranê te jî xwe yanî dikê û ez bawer im tiştekî baş e rengkî her hunermendkî yanî cuda hebe taybet pê hebe wilo tê bêtir tê naskirin jî gelek spas mamoste em werin cem mamoste hêja muzîkjen derhînerê me hêja mamoste Zekeriya Efrîn sibaha te bi xêr be mamoste carekê dî. Yanî mamoste Zekeriya bi rastî em nezanin dest bi kîjan em bêjin kîjan mijarê bikin derhînertî yan jî nivîsa helbesta min nizanî bi te helbesta de nivîsê 4-5 pirtûkê de te hene yên helbesta her wiha tu muzîkjenî jî yanî hinekî behsa xwe ji me re bike mamoste. Spas dikim di serî de spas bo mîvanê me yê hêja hunermend Ferhat Bekenadî. Rastî cihê serbilindiyê ye îro em mîvanê Rojbaşê ye. Em her du jî mîvanê Rojbaş û Şepala Delal in. Zekeriya Efrîn xortekî di biçûkanî xwe de dest bi yanî fêrkirina ziman û ziman kir. Li ser muzîk ez gelek xebitîm. Ez gihîştim wê qenaetê ku divê ku muzîk bi zanistî be rastî. Piranî di nava civaka me de bi guh guhdar dikin. Dibe ku ew derfet jî zêde nebûn, derfetê dibistanan, derfetê xwendinê nebûn jî. Lê bi kêm derfetî be jî hinek agahiyê me ser dîtin ji ber ku me guhdarî kesên yên biyanî dikirin, kesên ku rastî jî nota nivîsandin. Me got divê ku muzîka kurdî jî, stranê kurdî jî û Kurdistan di alî çand û hunerê xwe de, muzîka xwe de gelekî dewlemend e. Wek mamoste Ferhad jî gotiye. Divê ku ev çanda me bi alî wê zanistî were ristin. Ji ber ku wê wilo bimînin. Ji ber ku bi devkî jî piranî bi dev bi dev hatiye. Ev ê ku bi devkî hatiye divê ku bê nivîsandin bibe pirtûk û li hemû cîhanê belav bibin. Da ku nifşên me yên nû li ser esasekî xurt mezin bibin. Yanî ew jî wekî berê wilo bi guhê xwe tenê strana nebêjin, guhdar nekin. Pêva girêdayî Min pir hewl da ku ez vê tiştê di malbata xwe de pêk bînim rastî jî. Di ziman de, di parastina muzîkê de, hunerê de heta astekî me xwest em vê tiştê bikin. Em hîn jî hewl didin rastî jî vê tiştê pêş xînin. Me pir xwest wilo stranê me bi dîmenê xweşik Kurdistan pir xweşik e di alî xwezayê xwe de û stran li gor peyvê wan dîmenê wan taybet wilo hebin. Ne yek wek ku wamo strankê bêje û ew bi tenê derkeve heye ku xilas bibe. Ji ber ku her stranek dîmen tê de ne, senaryo tê de ye, ramanekî xurt tê de ye, tiştekî xweştik tê de ye. Min di wê alî de xwest ez wilo di alî wê derhêneriyê de karibim tiştekî baş bikim. Em ê vê helbestê çawa bikin senaryo, çawa binivîsînin, em ê çawa dîmena jê derxînin û ser wê em ê çawa karibin alî wênekêşiya de afirêneriyê bikin û ew hunermendê ku stran dibêje yanî wilo rehet be. Min va stranê ku min xeyal kiriye, min nivîsandiye va bi dîmen derket. Dibe ku gelek însan bi peyvan baş fêm nekin. Lê dema ku li dîmen guhdar bikin ew ê zanibin ev dîmen ev namê dide. Yani ev mesaj dide. Her du hev de temam dikin. Ji bo vê jî muzîk Huner, derhênerî vana tev mijarên çandî û hunerî ne. Em hewl didin di vê alî de gavekî bavêjin rastî. Ê mamoste kî ca bêtir nêzî lê tê? Derhênertî yan Her du jî nêzî Her du jî. Her du jî. Her belê. Belê gelek spas mamoste her bijî em wegerên cem te mamoste Ferhad. Mamoste Ferhad em ê destpêkê strankê wilo xweş. Li gorî hilbijartina tê hilbijêrî em ê diyarî temaşevana bikin û tê diyarî min jî bikî. Yanî em ê lê guhdar bikin. Em ê em dixwazin rengê te zanibin bê rengê te çawa ye. Ê stranê mamoste temaşevan jî bêhtir te nas bikin. Te çi ji me re bêjî? Em strana tev diyarî te dikin. Gelek spas. Û diyarî hemû kesên me guhdar dikin. Û temaşe dikin. Temaşe dikin, guhdar dikin. Stranekî ku min li ser gundê xwe nivsandibû. Em ê wê pêşkêş bikin. Tamam. Nebêje Bûbanê ye. Çûm Bûbanê. Belê. Kerem ke mamoste. Çûm Bobanê û lê dînê Boban dûr e Way way çûm Bobanê lê dînê Boban dûr e Way way bayê ênek lê dînê fire fire Way way bayê di kuşkê û lê dînê fire fire Way way bêhna yarê lê dînê jê difûre Way way biskê yarê lê dînê li ber difire Way way bayê ênek lê dînê fire fire Way way biskê yarê û lê dînê li ber difire Way way. Çûm Bobanê û lê dînê çi xweş ware Way way tev fistiq û lê dînê bax û dare Way way çûm Bobanê û lê dînê çi xweş ware Way way tev fistiq û lê dînê mê û dare Way way bayê hênek lê dînê xunav dibare Way way axa zêrîn lê dînê û sor henare Way way bayê hênek lê dînê xunav dibare Way way axa zêrîn lê dînê û sor henare Way way. Çûm Kobanê û lê dînê li ber xetê ye Way way çûm Kobanê lê dînê li ber xetê ye Way way yara delal lê dînê di nav da ye Way way gulê yarê lê dînê li hev hûna ye Way way şe'ra Kisrewan lê dînê girê daye Way way dilê lawik lê dînê helandiye Way way çûm Bobanê lê dînê Boban dûr e Way way çûm Bobanê lê dînê Boban dûr e Way way bayê hênik lê dînê û fire fire Way way biskê yarê lê dînê li ber difire Way way bayê hênik lê dînê û fire fire Way way binan ya gir lê dînê û genmê hûre Way way. Gelekî spas mamostên hêja dest û hestên we sax bin. Vê muzîka wilo em bijin klasîk serê vê sibaha xweş bi rastî dilê min rû wilo geş dike mamoste. Ji xwe em gelekî girêdayî muzîkê ne em û mamoste Zekeriya û em hemû jî wela wilo miletê Kurd gelekî girêdayî muzîkê ye. Gelek spas mamoste ji bo we her duyan û înşallah tu demek nêz diherê Bobanê. Bobanê Bobanê û Kobanê nêzî heve gelek spas mamoste. Ana navberek me heye ez ê bidim carekî dî ez ê vegerim cem we. Temaşevanê me yê hêja û delal anha jî me agahî ku hûn dizanin ji we re amade kiriye. Agahiya me ya îro li ser Şerefxanê Bedlîsî ye. Ka em ê bi hevdu re li vê agahiyê guhdar û temaşe kin û bêhtir bizanin bê çi ye û careke dî vegerin cem mêvanên xwe. Şerefxanê Betlîsî Mîr nivîskar û dîroknasekî Kurd e. Pirtûka wî ya herî bi nav û deng Şerefname ye. Mijara Şerefnameyê li ser dîroka Kurd û Kurdistanê ye. Niha jî peykerê Şerefxaneyê Betlîsî li Silêmaniyê ya Başûrê Kurdistanê hatiye danîn. Temaşevanê me yê hêja û delal agahiya me ya îro li ser Şerefxanê Bedlîsî ji xwe. Şerefxanê Bedlîsî nivîskarekî û dîroknasekî Kurd e. Pir navdar e û pir bi navûdeng e bi rastî. Her wiha yek ji berhemên wî em bêjin pirtûka wî ya bi navê Şerefname ji xwe hemû li ser Kurdistanê ye. Ez bi hêvî me guhdar û temaşevanê me her kes karibe ji xwe re van agahiyên giranbiha li ser vî kesayetî Kurd ji xwe re werbigire. Careke dî em vegerin cem mamosteyên hêja. Yanî mamoste em ê werin cem te mamoste Zekeriya. Mamoste Zekeriya min ji te re got bi dest pê min got kîja bêtir nêzî dilê te ye. Yanî helbest e, muzîk e, derhînertî ye xuya ye hemû li cem te di eynî astê de ne. Yanî yan jî hersî jî zarokê te ne lê ez bawer im yanî di eynî astê de ne li cem te. Bes mamoste min dixwest ji xwe Tu helbestkê ji me re bijî, te helbestek amade kiriye. Em dixwazin tu helbestkê ji me re bijî îro em bînerin bê rengê helbestê te çawa ne mamoste. Spas dikim carek din. Gelek spas. Spas ji bo Bûbanê. Spas ji bo te û helbestê te. Sax bî. Rastî jî helbest cîhanekî pir cuda ye. Û Û dema ku helbest dibe stran ên cîhanekî cudatir dide. Û dema ku ew stran bibe klîp û bibe dîman Hîn cudatir e. Cîhanekî cudatir dide rê me. Ez ê vê helbestê kurte helbesteke bi navê Gulale. Gulale. Gulale, kulîlk e. Ev kulîlk piranî li çiyayên Kurdistanê û li nava şervanên azadî ev kulîlk piranî wilo vedibin. Navê gundekî jî Gulale ye ne? Û navê gundekî jî Gulale ye. Lê ev me xwest ev tiştekî dî wilo binîn ziman. Me xwest bi helbestê û helbestvana vanekî girêdin. Deriya helbestvanan ji her alî ye. Weke ava lîlavê diherike deşta Fereşînê. Weke Soran û Loran. Weke Zaza û Goran, weke Kurmanc û Hewraman, tev rengîn in mîna baxan li Kurdistan. Bi lêvkirineke ciwan, peyvan hûrik hûrik bi hev dirêse. Sultan in, belê sultan in, bihuşta têr in, miriyan divejînin. Dildarê bêkesan e, li riya xwe digere. Dil nizm û hejar in. Axê dikolin weke reşmala xwe têra rêz dikin. Ji vir ta mehşerê ye. Ev mehşerê roja dawiyê ye. Ji vir ta mehşerê ye. Çi li başûr, çi li başûr, çi li bakur, çi li rojhilat û çi li rojava. Baskan li hev datînin, zelal zelal ji nifşên hemdem re navê Kurdistanê ji nexşeyên gulala xêz dike. Gelek spas, gelek spas mamoste dest û hestê te sax bin ser vê helbesta xweş. Ji xwe em her û her çi qeysê em wesfê Kurdistana xwe bidin mamoste hê jî em hindik dibêjin gelek spas mamoste ji bo va gotinên nazik bi rastî gelekî xweş bû. Em vegerin cem te mamoste Ferhad. Yanî mamoste Ferhad em bêjin pêwendiyên te yan jî eleqatê te yan jî têkiliyên te bi bi dengbêjiya kevin re çawa ye? Ez wekî malbatî bi dengbêjiyê re mezin bûm. Dengbêjî ji bo me rayên rayên kur nê hunera me ne. Ji bo vê jî ez wekî kesayet jî dema ku ez stranên dengbêjî dibêjim ez gelek yanî hundirê min wanî xweş dibe hênik dibe. Ji ber hemî hest û hûnandin û bûyerên ku derbas bûnî di mirovan re tev di dîroka me de em di va stranên xwe kevnar re dibînin. Ji ber wê jî girêdana min wekî em bibêjin saz û awazê. Mamoste em em me dixwest em tişkî dengbêjî yanî ji te bibêjin. Eger derfete wê te nebêjî tê strankê ji me re bêjî. Tiştek nabe em ê tiştekî dengbêjî. Tamam. Em ê tiştekî dengbêjî bêjin. Qey dengbêjî xweştir e. Dengbêjî tamam. Ez ez bixwazim yan tu bixwazî. Tu bêjî. Tu bixwazî mamoste tu xwe ê me ji ber nekirine. Tu bêtir di. Memê ala xweştir e. Memê. Kerem. Vê sibê dila dil qeyas kiraya Erelê mi gor degê gol xilas kir Hesen û Çeko biçûkê biran şirîn memê alan Mîrê qonkê li ser pişta bozê rewan siwar kir. Hele binê li ser hewzê gula bava qestelê cîmeskene zîna zêda da rast kir. Mîrê qonkê memê alan vê sibê dîlber kevanî zîna zêda bi çavê serê xwe dîtibû bi dilê xwe nas kirayayê. Ax dewêl dewêl wêl wêl dewêl wêl wêl Derdê min î pir giran ayê. Lo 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 şirîno memo eva çavê min ê li riya derbane memo memo memoê. Bejna tê zirav vê sibê fena tayekî rêhanê ji min re bêdarî bi kelimoyayê. Ax dewêl dewêl wêl wêl dewêl wêl wêl feleke sûsize neyarayê. Lê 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 gulî sorê vê sibê min tu nas kirî kerem ke vir da were. Lê lê zînê vê. Serê sibê min tu nas kirî kerem ke vir da were. Bajarî Cizîrê vê sibê tev da li serê min bîndayê li min bûye misk û ember e oy oy. Hîro 41 rûne ez û bûzî rewan dirêne heywanê tî ye dijî Xwedê kî Xwedê hebikî satilê lava qeste lê xîne wine bide bere dijî were li hember qonaxa Hesê çerx û te Celal ya ez û te va têkevine kêf û mihebetê ji wê şûn va ez razî me simêlê min e kerê bişewtinin barê qurşînê gulê tê egalî jî rak û bidine sere ay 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 dewêl dewêl wêl wêl dewêl wêl wêl derdê min î pirî giran ay. Wey her bijî gelek spas mamoste pir xweş bû gelek spas dest û hestê we sax bin û dengbêjî mirov dibê cîkî gelekî dûr mamoste gelek spas mamoste min ê pirsek ji te kirbana berî ku em em stranekê ji xwe ji te bixwazin. Ser kulîlkê? Na ne ser kulîlkê ne ser kulîlkê tu çi ser kulîlkê bêjî kerem ke. Niha laleyê yê Kurdistanê cidayî va laleyên me niha dîtibûn. Çar kulîlk in û xemgîn in. Emrê wan jî temenê wan dirêjtir e ji heft rojan. Ez dibêjim belkî hîvekê jî heye yanî ev kulîlk dirêj dike û çiyayên Kurdistanê bi va lalayanan têne naskirin. Wekî wekî ku min dîtî yanî ez di nav va lala de mame hîvekê zêdetir dirêj dikin û çar kulîlkên wekî şermok in, xemgîn in. Gelek spas mamoste ji bo vê agahiya giran biha ji xwe te agahiyekê ji me tînî ji nava em bijin Kurdistanê ji nava ez am te başûr maye ji ber wilo te van agahiyê zanê gelek spas mamoste. Yanî mamoste me digo min ê bigote yanî yan jî min ê pirs kiribana ser mesela Her kes stranê her kesî dibêjê kes navê ez stran strana filan kes e. Yek stran te dibêjê navê wê bêjê wê ji xwe re belav bike wê bike klîpê her tiştî bike navê strana mamoste yan jî yan jî strana mamoste Zekirî yan jî yenî ev çi nexweşî ye di nava de belav bûye? Ev çi ye yanî? Yanî bi rastî jî ev ji me re bûye nexweşiya ke wekî nexweşiya pençeşêrê li me hatiye. Em li ser kedên Însanan, mirovên hunermend werqas xwe diêşînin, xwe diwestînin, bi helbestê re, bi awaza xwe re, bi gotina rengê gotinê re gelek diwestin ku ev stranê diafirînin û dibêjin. Dêrê yekî belkî ti karê xwe bi hunerê jî tune ye, wê were wê stranê rake û bibe ji xwe re wekî fantaziyekê lê çêbike, klîbekê, îmkanê xwe em bêjin ê madî baştir in. Klîbeke fantazî çêdike û her kesî lê dê guhdarkirin û bi navê xwe belav dike. Ev nexweşiya di demekê de gelekî yanî belav bû. Ji ber enternet tune bû û alavên ragihandinê jî di bi taybet di nav gelê Kurd de gelekî kêm bûn. Mafê însanan niha dihate xwarin. Bes ez dibêm niha hinekî baştir bûye mesela niha gelek stranê min jî gotine û navê min negotine. Hinek darin hinek gotinan radikin gotine dînê jî datînin cihê dikin ê xwe. Bes hinek derfeta me çêbûye em em karibin yanî li xwe parastinê bikin, li tiştê xwe xwedî derkevin û em bangî her kesî dikin yanî em ne li dijî însan in ku stranê me bibêjin. Bes em em dibêjin bibêjin bes mafê Kesî nexwe nebêje. Mafê stranbêj, mafê nivîskar, mafê însanên ku bi vê xebatê re westeyî nexwin em vê dibêjin. Belê. Gelek spas mamoste. Em çi stranê ji te bihîstin? Ana tiştekî wilo geşbîn. Wilo ku roj baş e weke mamoste Zekeriya got ev dixwazin wilo piçkî. Em bisehsehin ji bi qewla biranê me ya ereba be. Di rojbaşê de mirov gerek gelekî yani nêrîna min ev a. Gelekî yanî guhê însanan aciz neke. Bila hinekî hereke ji tê de hebe bira ne gelek jî. Tamam mamoste tamam. Em ê xemla te ji gul biharê bêhna te ji bêhna yarê em ê wê bêjin. Xemla te ji gul buharê, bêhna te ji bêhna yarê. Xemla te ji gul buharê, bêhna te ji bêhna yarê. Biray ji zozanên jor xwe bi hevzê piçayê. Kiray ji zozanên jor xwe bi laleyan piçayê. Kaniyên cem mitî û sar wek ava şîn zelalê. Kaniyên cem mitî û sar wek ava şîn zelalê. Kaniyên gundê nêzê çend hîn ku şirîn e, berfa li ser çarçêla wek xwe spî dimîne. Kaniyên gundê mêzê çend hîn ku şirîn e, berfa li ser çarçêla wek xwe spî dimîne. Lûtkeyê çayê cîlo şemal ji bihiştê ye, di her kêber govendê werîna sedsalê ye, di her kêber govendê Destana zayînê ye. Ji ber wê vînê wez jarim, sermest û evîndarim. Ber wê vînê wez jarim, serbest û evîndarim. Mistek çavên kaniyên te ji derdara derman e. Tê her bijî xewna me sirûda sedsalê. Tê her bijî xewna me Demsalek ji buharê. Xemla te ji gul buharê, bêhna te ji bêhna yarê. Xemla te ji gul buharê, bêhna te ji bêhna yarê. Kiraj ji zozanên cur xwe bi laleyan biçayê. Kiraj ji zozanên cur xwe bi helzê biçayê. Kaniyên cem dî û sar wek ava şîn zelalê. Kaniyên cem dî û sar wek ava şîn zelalê. Gelek spas mamosta. Ana tişkî ji min re bêjin. Ana Ev xortê me yê Efrînê û Kobanê hemû li romansî ne ya ya yanî mamoste yanî romansiyetek li ser we ye bi rastî hûn full option û romantîk in hûn pir yanî em miletê Kurd wilo em em wilo nehatine naskirin lê ez wilo ez mulaheze dikim yanî xortê me yê Efrînî ya jî yanî Kobanê ya jî wilo gelkî gelkî hestê wan nazik e gelkî romantîk in. Yanî mamoste Zekeriya ez tim dibêjim ez bê ez bê hingî tu tu romansî yanî em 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 nexuyane ji ber te û hûn hemû wilo ne. Niha ê ku bi muzîkê re gelekî didin distînin muzîk wana nerm dike. Her çiqas hişkbûn di wan de hebe jî wana ditewînê. Çawa dibêjin? Mirûnet çêdibe. Belê. Û xortekî min hebû digot digot gerek hûn xwe wekî hevîr nerm bikin em şekil bidine we. Ê huner mirovan nerm dike. Nerm dike û û bi xwe rengê wê çêdike. Vêca ku mirov di hest û awaza de ji kûr dibe, hêdî hêdî ew hesta bi xwe nermbûnê mirov e. Ma ana nas kir sir çi ye mamoste Zekerî ma ana nas kir sir ev e hingî te muzîk te te yanî eleqe te te bi muzîkê re yanî têkiliyê te bi muzîkê re pir qewî ne ji ber wilo te tu qesî romantîkî gelek spas careke dî ji bo her du xortên me. Em ê herin pirtûkekê pirtûkek me heye zê bidim ez vegerim bi cem we. Temaşevanê me yî hêja û delal pirtûka me ya îro ya nivîskar Firat Cewerî ye bi navê Mariya Melekek bû. Ka em bi hevdu re naveroka vê pirtûkê guhdar û temaşe kin û bêhtir bizanibin bi çawa hatiye vehûnandin û vegerin cem mêvanê xwe. Pirtûka Mariya Melekek bû ya nivîskar Ferad Cewerî ye. Ev pirtûk ji 136 rûpelan pêk tê û li Weşanxaneya Avesta hatiye çapkirin. Derzên rûyê lehengê romanê Daniel nîşana birîna kor ya dilê wî ye. Boyênên rojên bihorî dev jê bernadin. Dike nake nikare kesayeta xwe ya parçebûyî bi ser hev de bîne. Li xwe digire, li xwe nabîne. Ferad Cewerî bi estetîkeke wêjeyî û kûrahiyeke psîkolojîk dadikeve giyanê lehengên xwe. Me dibe cîhana wan ya xeyalî û dike şirîkên êş û azarên wan. Pirtûka Maria Melekek bû ya nivîskarê hêja Ferhat Cewerî bi vî awayî bû. Ji xwe em bi hêvî ne guhdar û temaşevanê me ev pirtûka giranbiha karibe baş belav bibe û her kes karibe ji xwe re ji naveroka wê yan jî ji rê û rêbaza vehûnandina wê ji xwe re sûdekê bigire. Careke dî em vegerin cem mamosteyên hêja. Mamoste Zekeriya ez ê werim cem te. Yanî mamoste te destpêka gotinê xwe de got te got yanî muzîk Divê ku bi zanistî were dayîn. Yanî ana ez tiştê ku li gorî agahiyê min yanî ji xwe tu mamosteyê muzîkê yî û gelek şagirdê te jî hene û tu wa fêrî muzîkê dikî. Ez dixwazim ji te pirs bikim mamoste çi qeysî bi rastî berê ev tişt cem me nebû yanî çi qeysî ev hişmendî ev hişmendiya ku pêdivî heye ku zarokê mirov bi zanistî fêrî muzîkê bin çi qeysî ev hişmendî hatiye rûniştandin yanî hatiye em bêjin wilo cihê xwe girtiye. Li gorî te, li gorî tecrûbeya te. Carek din spas ji bo we. Pirsek pir girîng e rastî û pêwîst e ku ev pirsa li her derê bên kirin. Yani hem welat, hundirî welat, hem jî terfî welat. Taybetî ji bo gelê Kurd. Yani ji bo nifşê me ku nû, xort û keçên ku nû an nû digihînin. Gelê Kurd wek em dizanin rastî jî di gelek bûyerên xirab re derbas bûye. Û heta niha jî êriş li ser me heye, li ser gelê Kurd heye. Nesekinî. Nesekiniye. Di alîkî dagirkerî, di alîkî komkujî, di alîkî koçberî, di alîkî nexweşî evana teve ne. Yani em di alî hunerê re lê binirin, armanca dijmin çi ye? Têkbirina hunera vî miletî ye. Yani miletekî ku tu çanda wan, hunerê wan, muzîkê wan têk bibî, ew milet dîroka wan namîne rastî jî. Û gelek milet di dîrokê de dema ku çanda wan, hunerê wan wenda bû, ew milet niha pir kêm netew mane. Ji wan jî zêde kes nemane. Lê Kurd li ser lingan man. Ji ber ku di hunerê xwe de gelek li pêş e. Yanî wek darê mazî ye. Darê mazî bi hezara, bi hezar salan yanî ew rehê wan di axê de dimîne. Û Kurd jî welê ye. Yanî her çendî ku serpêhatî bûn jî lê ev kurd wenda nebû, yek jê ji muzîka wan ê qewîm yanî ê bi hêz e, ji çanda wan ji hunerê wan e. Ê ev jî çi pêwîstî pê heye? Ji ber ku ji ber hîn jî yanî bi hêz bibe û neyê rûxandin yan jî lewaz nebe divê ku alî xwe yê zanistî hebe. Niha em çawa mesela bîrkarî dixwînin, em zanistiya civakê dixwînin, Em dîrok dixwînin, erdnîgarî dixwînin, vana tev zanistî ne, ilm e. Muzîk jî ilmekî wek deryayê ye. Yanî rastî jî tu çiqas bikevî nav, tu dibînî wek dilopekî din ji nava vê deryayê. Divê ku ev tişt bi xwendin, bi dibistan, bi mamosteyên kesên ku akademîk dixebitin, di nava me de ev tişt rûn e. Bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê rastî jî Ji 2011 û 12 û bi saya 12,000 şehîdên hêja ên ji xort û keçan ku can dan, ev derfet rastî jî hinek pêş ket. Li Efrînê gelek. Dibistanê wê vebûn. Yanî peymangehên taybet ji bo muzîkê vebûn. Yanî ne ji bo zarokan tenê heta kesên mezin jî êdî ber xwe diketin. Digot ka em jî ev tiştê ku em zanin rastî dengxweş in, afirêner in, jêhatî ne. Dihatin mehedê digot em jî fêr bin, fêrî muzîkê bibin. Û hem jî li Kobanê û herêma Cezîrê. Li ser asta Rojava Bi şoreşê re ev tişt derfet çêbûn hêdî hêdî pêş ket. Em hêvî dikir ev tişt hîn jî pêş keve. Yani her bajarkî me de cî peymangehekê sê çar peymangehê muzîkê vebin. Û kesên şareza karibin muzîka kurdî bi nota birêstin. Û stranê me yî kevin, hemû hunermendê me kevin, wekî Cemîl Horo ye, wek Baqî Xudo ye, wek rehmetî hunermend Seîd Husêf e, wek hunermendê me yê hêja Mihemed Şêxo ye û wekî wan û Şakiro ye û li Bakurê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê yanî rastî bê hêjmar in. Dema ku ev berhem komî ser hev bibin û bên notkirin û bên pirtûk, dizanî ev dibe dîrokek. Yanî her çendî ku dagirkerî çêbe û êriş ser me çêbin, Evane hene nifşê wê bixwînin, wê li ser wê zanebûnê wê mezin bin, li ser vê exlaqê wê mezin bin. Ez ez dibînim neynok û goşt e. Di nabe ji hev di cuda bikî. Yani muzîkjenek divê ku alî xwe ya ilmî jî xurtir bibe, jêhatî bibe. Lê dervê wê rastî jî em hinek zirarê bibînin û wek destpêkê jî got pir tiştê me yê devkî ne. Yani em bav û kalê me gotine Kurê wan hez kirine, erê hez kirin, yanî ezber kirin heyo roja me niha hatiye. Ê divê ku ev ezber kirin bê nivîsandin. Dîroka gelan jî bi nivîsandinê tê kirin û ev hêviya rastî jî heye. Em hîn jî hêvî dikin ku ji ji rêveberê me yê xweser van sazîna hîn zêdetir bikin ji ber ku nifşên me niha rastî jî hevekî wan hezkirinekî wan eşqekî wan pir zêde heye ku muzîka kurdî biparêzin bi rengê wê zanistî. Gelek spas mamoste ji bo vê bersiva te giranbiha bi rastî. Mamoste werin cem te mamoste Ferhat te çi amade kiriye tê bêjî mamoste. Stranekî Min ji hevalekî xwe re wanî digot, got ya Ferad me em warqas bi hev re man te stranek ji me re çênekir. Mamoste Arî xelkê Başûrê Kurdistanê xelkê Hewlêrê em silavê xwe digihîne wî. Ew jî wekî mamoste Gîvara em gelek sala bi hev re man. Ez vî stranî taybet pêşkêşî Wî mamoste Gîvara Zekeriya Efrîn. Zekeriya Efrîn tamam. Ez wî Gîvara nas dikim. Û her wiha Şepal. Şepal hemû temaşevanên me dikim. Bîra te tey hevalê min li mêrg û zozanên banî Bîra te tey hevalê min li mêrg û zozanên banî Dengê min û tembûra te bi bilbilan ra dinalî. Dengê min û tembûra te bi bilbilan ra dinalî. Ava şîn û ava basya mil bi milên hev diherkî. Ava şîn û ava zapê mil bi milên hev diherkî. Ganiyên gundê şîvê ji berfa govendê qerisî. Kaniyên gundê şîvê ji berfa zozanan qerisî. Dibêjim wez dawî nayê Bîranînê li ser kaniyê Çi bêjim dawî nayê Bîranînê li ser kaniyê Xweş xweşa ava zelal Dilê evîndar daxdayê Xweş xweşa ava zelal Dilê evîndar daxdayê Dengê te bi tembûra min ra wekî şemala çarçêla Dengê te bi tembûra min ra wekî şemala çarçêla Li binan ya tava heyvê wek awaza evîndaran Li dinyana tava heyvê wek awaza evîndaran. Gelek spas destê we sax bê destê we sax bê mamoste mamoste Ferhad gelek spas ji bo hatina te. Gelek spas ji bo hebûna te ya îro ji Dêrikê heta vir ser sera ser çavat hatî. Bi rastî me demek xweş be vireqedan. Ez bawer im xelkek pir xweş bû cuda bû yanî taybetmendiyek wê hebû mamoste. Eger gotinek te dawî hebê bang te bixwaze bêjê berî ku em bi stranek we bidayî bikin kerem kin. Gotina me dawî em ji we re serkeftinê dixwazin. Gelek spas. Û em ji bo hunermendên Kurd jî em dixebitin em dibêjin Em hunera xwe li ser koka xwe kurdînî çêbikin û li ser wî esasî pêş bikevin. Em vê gotinê dibêjin. Înşallah. Gelek spas careke dî mamoste. Her wiha derhîner, muzîkjen, helbestvanê kurd mamoste Zekeriya Efrîn. Gelek spas mamoste. Gelek spas ji bo hebûna te ya îro, ji bo vê rûşna te, ji bo vê romansiyeta te mamoste tu te Gelek spas û vê bi rastî me îro bi Bi sazê û gîtarê we xemilan stûdyo gelek spas. Mamoste Zekerî eger bang te dawî hebê silavên te tiştekî te tu bixwazê bêjî fokus bikê ser kirin bê. Spas Şepal can, spas ji bo mîvanê me Ferhad jî, spas ji bo hemû kesên ku pişt kamîrê û hevalên me ku dirêjî da û hemû karmendên Rojava TV û hemû kesên li me guhdar kirin. Daxwaziyekê min tenê heye hemû hunermendên Kurd bikaribin ev destkeftiyên ku di destê Kurda de, bi taybet li Rojavayê Kurdistanê, vê destkeftiyê bi muzîkê xwe, bi stranê xwe bixebînin û biparêzin û silavê min ji bo hemû kesî ez dişînim û bi hêvî dikim ev tişt wilo her kes ji xwe re bike xemek ku li ser bixebite. Gelek spas mamoste, gelek spas her du mamosteyên hêja. Ji xwe hûn ê xwe amade bikin ji bo strana dawî, em ê bi strana we bi dawî bikin. Lê ez ê xatirê xwe ji temaşevana bixwazim û ez ê vegerim cem we. Temaşevanên ekrana Rojava TV bi bang û silavên germ ji her du mamosteyên hêja Mamoste Zekeriye her wiha Mamoste Ferhad xeleka me ya rojbaşê ya îro wê bi dawî bibe. Heta sibe her şad û bextewar bin bi xatirê we. Kerem bikin. Kundir kundirê embara qulavê te serdara Kundir kundirê embara qulavê te serdara Kundir xweşe tirşê ye û ilib tirşê henar Kundir xweşe tirşê ye û ilib tirşê henara. Kundere kundere helince kulağ te Kulince kundere kundere helince kulağ te Kurince kundir xweşe pincare û ilem bi wê kurince Kundir xweşe pincare û ilem bi wê kurince Kundirê şêranê danîne li pişt dukanê Kundir kundirê şêranê danîne li pişt dukanê Kundir kirine nêvreye û danî li berê bostanê Kundir kirine nêvreye û danî li berê bostanê. Lo ê ho lo ê ho Tene axa ne şêxo lo Lo ê ho lo ê ho Tene axa ne şêxo Lawkên xelkê pirin Xwe bi ber bê mexo Keçkên xelkê pirin Xwe bi ber bê mexo Lo ê ho lo ê ho Tene axa ne şêxo lo Lo ê ho lo ê ho Tene axa ne şêxo. Ê Xuda ket Helebê ta eşqê ji bîr bibe Nizanî bajar mezin e ê hoyê wenda be Tirbeyek kolan e lo ê hoyê tê weribê Lo ê ho lo ê ho Tene axa ne şêxo lo lo ê ho lo ê ho Tene axa ne şêxo Lawkên xelkê pirin xwe bi ber bê mexo Keçkên xelkê pirin lo xwe bi ber bê mexo Lo ê ho lo ê ho Tene axa ne şêxo. Hoş Efrînê tê ye şal û şapik li bejnê ye Berê xwe da Helebê hêdî hêdî virê daye Nizanî bajar mezin e ê hoyî wenda bê Lo ê ho lo ê ho Tene axa ne şêxo lo Lo ê ho lo ê ho Tene axa ne şêxo Lawkên xelkê pirin xwe bi ber bê mexo Keçkên xelkê pirin lo xwe bi ber bê mexo Lo.